Merheba ji we re xwişk û birayên ezîz û qedirbilind. Ez dixwazim îro serhatiyeke nivîskarê kurdperwerê meşhûr Feqî Huseyn Saxniç ya di derbarê Melayê Cizîrî de bi we re parve bikim ji we re bêjim. Da em hê bêhtir zanibin ku Melayê Cizîrî çiqas mezin e. Hûlê dibêje Feqî Huseyn Saxniç. Di salên 1960 de ez li Stenbolê bûm. Di wan deman de li Beyrûdê bi kurdî pirtûk derdiketin û li weşanxaneya Hoşetê yan jî Hêşetê dihatin firotin. Li wê weşanxaneyê ez bi profesorekî Emerîkî re bûme dost. Wî kesî digel heşt zimanan zimanê kurdî jî dizanibû û gelek têkûz dîwana Meleyê Cizîrî dixwend û şîrove dikir. Rojekê wî ji min pirsî ka dîwan çawa ye? Min jê re hûlê got. Tu dizanî ku ez welatparêzekî kurd im, li ber çavan tenê dîwaneke min heye, derbarê wê de şîrovekirina min ji hîsa Neteweyî çiqas dikare dûr bikeve? Piştî ku min ev got, ez li benda bersivayî rawestiyam. Qasekê serê xwe hejand û hûnê got, Tu mafdar î û ez ê bi xwe bersiva xwe bidim. Paşê qasekê rawestiya û ev wihan got, No, no, di wan heşt zimanên ku pê dizanim de manendê melê yên wek melê, emsalê melê tune. Dikarim bêjim ku di cîhanê de jî, di dinyayê de jî bêmanend e, bêemsal e. Lewra bi gelek edebiyatnasên cîhanê re ez li ser dîwana Melê Cizîrî em ketine gengeşiyên giran, tartişmeyên giran. Nîhayet wan jî bêmanendiya wî, bêemsaliya wî qebûl kirine. Li nav çavê min nihêrî û gotina xwe dawî anî. Roja din dîsa mijara dîwana Melê hate vekirin û em li ser peyivîn. Vê carê min xwest ku derbarê yara Melê de dîtina wî hîn bibim. Min gotê melayên Kurdan li ser yara Melê Cizîrî li hevdû nakin. Hinek dibêjin ku yara Cizîrî Xwedê ye ango fenofîla ye. Hinek dibêjin Resûl e ango Fenofî Resûl e. Hinek dibêjin Bûko Mîr e, hinek dibêjin tesewuf e û hinek dibêjin welat e. Tu gotina kîjanan dipejirînî? Li ser vê pirsê ev bersiv da, Li gorî Fenofîllahekî yaro melo Xweda ye. Li gorî Fenofîrresûlekî yaro melê Resûl e. Li gorî bengiya keçikan Yoromelê bûko mîr e. Li gorî tesewufkaran Yoromelê tesewuf e. Li gor welatparêzekî Yoromelê welat e got. Du re piştre min got li gorî te kîjan e? Got li gorî min hemî ne jî. Bi vî awayî em guhayîn dawiya bernameya xwe hetanî bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.